Silah var baş Allah hevîdarim herkes baş e. İşev em ê behsa tehdît gefên Dewlet Bahçelî bikin di derbarê operasyona muhtemel ya li ser Rojavayê Kurdistanê de çawa ku ev sê çar roj em behs dikin gef û tehdîtên dewleta Tirkiye zêdetir bûne. Hem Tayyip Erdoğan hem Hakan Fidan û herî da wî jî Dewlet Bahçelî pir baweyekî vekirî milletê Kurd qesê de YPG hemû hebûna milletê Kurd mecburê nîkeheke mecburî dikin. Yani hûn divê bi Sûriye re bibin yek divê hûn bihelin xwe ji welê rakin. Eger we kir we nekir em ê mala we xirab bikin. Pir bi zimanekî vekirî vê dibêjin. Tiştekî ve şêrin tune ye. Gef û tehdîtê wan li ser İmraliyê jî xuya ye pir giran e heye. Pervîn Buldan endama heyeta İmraliyê herî da wî 4-5 roj berê çûbû İmraliyê vegeriya bû. Di Çıra TV de behsa vê meselê dike. Bi qasî ku me jê bihîst di nava bername de em ê nîşan bidin, Rêzdar Öcalan pir bawekî vekirî gotiye ku Rojavayê Kurdistanê ji bo minxeta sor e, em nikarin tavîzan bidin û milletê Rojavayê Kurdistanê nikare çek û sîlahan berde di vê demê de. Eger berdin jî di nava 24 saetan de wê qira wan were. Çawa ku li Swêdayê me dît, çawa ku li Tertûsê Laskiye me dît anî serê Elewiyan aynî tiştî dikare were serê wan jî ji ber vê yekê nikarin çek û sîlah berdin. Rêzdar Öcalan aynen bi vî şeklî gotiye. Min ez ê cardin godar bikim wextê ku di nava bernameyê de niha ez ê çawa godar bikim hevanno ji ber ku Ronî Ruhal vê derê me re ye. Ronî merheba bi xêratî. Merhaba Serçavê min slavêj bû tê baxal. Mala te ava wextê ku tu şîrove bikî Dewlet Bahçelî rayedarên dewleta Tirkiye û Tifaqa Kurdan ya bi İsraîlê re gelekî xirab dibîne ji bo xwe wekê gef dibîne. Tifaqa Kurdan ya bi Amerîkayê re jî wekê gef dibîne. Halbuki Amerîkayê pir bawekî vekirî gotiye YPG hêza me ya hevpeymanê ye. Yani Kurd bi rehetî dikarin bibêjin ji dewleta Tirkiye re YPG girêdayê Amerîkayê ye. Perçeyekî hêzên navnetewî ye, hêzên hevpeymanî ye, perçeyekî hêzên Amerîkayê ye. Hûn eger ceseret dikin êriş bikin de kerem kin. Amerîkayê bi xwe vekirî îlan nekir ku YPG êdî eleqa wî PKK tune hêzekî girêdayê hevpeymaniyê ye. Derabin êrişkin. De hadê. Yani ew gef û gur li hember milletê Kurd li hember xesê de êdî bikêrê tiştekî nay. Ronê tu dixwazî ez pêşî gefa Tayyip a Dewlet Bahçelî bixwînim paşê şîrove bikî? Ka xêrhatinekê bike pêşî ez paşê gefa wî bixwînim. Çawa Mamoste spasiyata dikim do jîlgel hevbûn em jî îstat cem hevbin lê belê divê yanî di şexsê Kurdistanê devgelê Kurd ev rojata navîn taybet ev 15 salê dawiyê 12 salê dawiyê ye agirêkî mezin li holê heye û navbenda vê agirî da Kurd e. Kurd yanî ya wê xwe pêşerojek xweş dît ji xwe re diyar bike û yan jî wê dîsa sed salin dîl bên girtin çawa ke dîl hatiye girtin çar perçe bûye. Lewra di şexsê Rojavayê Kurdistanê da îro berxwedanek mezin lîstikek mezin tê lîstin gelo wê çawa tişt wê safî bibin an xwe biyên encamekê niha min jara me ev e îro jî Baxçelî jî aqibî bawer dikim peyama wî bixwîne û mirov pê şîrove bixwîn baş bû. Da ku hevalê me jî pê behsin. Hevanno ez anha gef û tehdîta Dewlet Bahçelî ji were bixwînim paşê jî em ê cih bidin şîrova û em paşê hin tiştê din jî ji were bibêjin. Daxuyaniya dawî ya Pervîn Buldanê jî em ê ji were ragihînin. Bi destûra we ez hema vaya min aciz dike ya derxim ez hema ji were bixwînim. Yek nûçeyekî din li gorî nûçeya Rojnûsê kesiyan ji kesên li ser motorsikletekî li taxa Eqarî şar ya bajarê Silêmaniyê rojnamevan hemîn mamend gulebaran kirine. Ev li Silêmaniyê nûçeyekî xemgîn e. Di encama êrişê de gule li rojnamevan hêmin mamend ketiye bi giranî birîndar bûye li gorî aynê ajansî piştî êrişê êrişkar ji cî bûyerê reviyan e. Rojnamevan hêmin mamend niha li nexweşxaneyekî bajarê Silêmaniyê tê derman kirin. Em şîfa xêrê jê re dixwazin, em naxwazin kes êrişê ser rojnamegeran bike. Em naxwazin tu kes ji ber nivîsê xwe, şîrovê xwe, bi fikrê xwe bibe hedefa êrişa. Bi şivî şeklî em li welatê xwe tiştekî wisa naxwazin. Herkes bi rehetî xwezan bibe. Kes dibe, rêxistin dibe, dewlet dibe, kî dibe bila bibe. Her însan
دبی ادی به خودی و منطق و مدنیتی کو کار به تحمل فکر انسان بکه مخکوش 5 ساله آزادی فکر و رمان آزادی خو ifade کرنه بس گند خربت الیاس یا حسکی دکه سر یا حسکی قامیشلو ایرو شینین گند با آرمان جدنگ خو بگیرن برپرسین شارداریه خو پیشاندانه که دارخستن شینیان باوی که دمکی ری لچونو هاتنه گرتن ری لترافیکی گرتن evdeme ke şeniye gund doza çareserkirina pirsgirêkê dikin dibêjin cihokên vekirî yên kanalizasyonê me aciz dikin bûne sedema belavbûna nexweşiyên cuda di nava gundê dibe bila şaredarî were çareyekî bibîne ji vê kanalizasyonê re hemî vekirî ne ev jî li Rojavayê Kurdistanê ye bi vî şeklî jî şaredarî nikare bimeşe dibe çareser bike ev yek wekî din li gorî agahiyên heremî li Helebê ew jî nûçeyekî hema ji we re pêşkêş bikim paş em derbasî meseleya Dewlet Bahçelî dibin pêvajo di xeteriyê de ye mesele pir mühim e vê nîvrê jî min bernameyekê ji we re pêşkêş kir heqeten du hêvarê jî pîlana Dewleta Tirkiye qirkirina Kurdan ji xwe me behs kiribû yani pîlana qirkirina Kurdan heye em çi dibêjin hêdî mixabin derdikeve xwezî dernekete xwezî em derewîn derketana xwezî şîrovê me hemî şaş derketana ama rast derdikeve ji ber ku em dijminê Kurdan nas dikin em raqîbê xwe baş nas dikin binêrin ew hêza ku Dewlet Bahçelî dibêje pêra bizewîjin şiklekî tecavûzê ye yani Kurdan mecbûrê tecavûzê dike cîgirê dekanê Fakülteya Tibbî ya Ziyanîgeha Helebê Basî li Zêno li pêş klînîka xwe a li herêma Cemîliyê bajarê Helebê ji aliyê çekdarên nenas ve hate gulebaran kir. Li Şamê li herêmê dibin kontrola hêzên hikûmeta veguhêziya Sûriyê de ye li gel hebûna ewlehiyê jî kiryarên kuştinê zêde bûne. Kî radibe li edaletê li gorî xwe pêktîne. Ne tenê ev jî gelek bûyerên bi vî şeklî çêbûne hêzên wan jî li Efrînê min vê nîvrê ji we re pêşkêş kir avêtine ser gundekî hemî gund li nava gund kom kirine ketine mala zêr û zîv û pere û dewlemendî çi heye hemî kom kirine bi xwe re girtine birine yani ew hêza ew gundê Kurd hatine ser Kurdala Rûsa bibê jî belkî hîn tam pandir mamoste erê ew gundê ku Dewleta Tirkiye talan kir dagir kir qaşona hin gundî vegeriyane wan dere cindirêz îja hêzê girêdayê hikûmetê çeteyên derdora wê derê yani valahiyekê ciddî ya otorîteya siyasî heye li wan dere dikevine li gorî xwe talanê pêktîne Dewleta Tirkiye Tayyip Erdoğan bi Dewlet Bahçelî zorê li me dikin ku em bi van hêzan re tifaqê çê bikin firqiya van hêzan bi Dewleta Tirkiye tune Dewleta Tirkiye çawa kujere ew jî aynî kujere fiq nake yani ji bo me heqeten fiq nake hemî wekî hevin hevan no binêrin Niha serokê MHP Dewlet Bahçelî got divê qesê de YPG peymana ku dehê adara 2025 bi hikûmeta Sûriye re îmze kiriye bi cihê bîne. Wekî din divê herkes bizanibe ku wê bi îradeya hevpariya Enqere û Şamê müdaxeleyekê leşkerî neçar bibe mecbûrî be. Fermandarê hêzên Quweta Sûriye Demokratîk Mazlûm Abdî Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed El-Şara dehê adara îsal peymanekê îmze kiribûn ku ji heşt xalan pêk dihat Serokê Giştî Partiya Tevgera Netewperest MHP Dewlet Bahçelî di derbarê rojeva siyasî yan navxweyî û derve de daxuyaniyekê nivîskî belav kiriye îro Bahçelî behsa operasyonekê hevbar dike operasyonekê hevbeş di navbera Enqere û Şamê de yani bi hev re êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikin ew qas vekiriye Dewlet Bahçelî ve naşêre bal dikişîne ser peymana dehê adarê bal dikişîne ser îhtimala operasyonekê eskerî ya li dijî qesedê divê qesede peymana dehê adarê bi hikûmeta Sûriye re îmze kiriye aynen bi cih bîne wekî din divê herkes bizanibe îradeya hevpariya Enqere û Şamê wê müdaxeleyekê leşkerî neçar bibe. Bahçelî got Komisyona Hevgirtina Netewî ya ku di çarçoveyê armanca Tirkiyeya bê terör de li Parlamentoya Tirkiye hatiye avakirin xebatên xwe didomîne. Hewdanên ji bo ku ev komisyon ji qada xwe ya kar derkeve sernavên rojevê yên mebest û maxsûs bixe nava xwe gelekî şaşin. Yani sabotaj e. Dewlet Bahçelî di wê qenaetê de ye ku armanca sereke ya komisyonê armanca bi tenê ya komisyonê bêçekirina PKK ye. Wekî din kîjan armanc hebe
کیجان حق حقوق وره خواستن همی سابوتاژه همی نیت خرابن جبو خراب کردن و پیواژویه دبیجه دولت باخچلی بالکشان سرویه که هن سازین پیشه‌ای و هر وها CHP هول ددن خباتن و پیواژوی خراب بکن چونکی بحثا ماف دکن کنگره PKK یا جبو بلابونه یا شوتاندنا چکان یا کمک PKK دی 11 تیرمه ده گشبینیا me خورتر کر دستنشان کر کو باخچلی پشتی وی روژه حتی نها راوستاندن سستی لیستنا لهم بردمی به اصرار لیستنا به توپی دهن روشانده وکی تلاش دهن روشانده جی وکی قرنازی جچاوان ناروه باخچلی وها پیدا چو هین به تمامی نزلاله کاگل و اندامن PKK اینکو بلاف بونه گاف به گاف تبلی قصده یه پگی بونه یا نه باخچلی لسر بانگا عبدالله Öcalan یا 27 Şubat جی سکنی یا به بانگا آشتی جواکا دموکراتیک دبیجه اف بانک جبو همو پیکاتین رخصنا PKK'ye yani قصده YPG جوی بانگی نه موافن نه استثنانه او جی دنافدانه دبی aynı ببن خودی عقوبتا PKK دبیجه ددمکی نزکته و باش وره فهم کرن کا و رخصتنین تروریستین جدا خواست د تستا د سوزی و صمیمیت ده درباس بن یا نه گلو نظمتیا سیونیست یا جی امرالی دیار کربه yani ya imrali diyar kerbe ya siyonizm. Bahçeli ani zaman gredana kasede YPG ya be imraliyere tevgereke liguri daxuyaniye 27 Şubat'ı ve jibo siberojeke be terör aramiye heremi hizmeteke mezim beke. Yani Bahçeli dibêje gredana kasede YPG ya be imraliyere ve hizmeteke mezim bike ji heremere. Binêrin. Na ez ê daxuyaniya Rezar Abdullah Öcalan jî bu ara parve bikim Pervin Buldan îro daxuyaniyekî daye dibêje Rezar Öcalan gotiye Rojavayê Kurdistanê ji bo me heta sore îmkana ku ew însanê wê derê çekan berdin tuneye 24 saeta da qirawantînin. Ez ê ji were bibêjim. Daxuyaniya wî heye. Ya Pervin Buldanê. Bahçeli anî ziman ku girêdana Qesedê ya bi îmraliyê re tevgereke li gorî daxuyaniya 27 Şubatê wê ji bo siberoja bê terör wê ji bo aramiyê hizmeteke mezin be. Dewleta terorîst İsrail ji bo perçekirina Sûriyê her tim hewlên xwe zêdetir dike. Xuyayê Qesedê YPG dibin bandora İsrailê de ne. Gotina Tom Barak ku dibêje YPG êdî ne PKK'ye dibe ev fikare tirse ji bo me. Bahçeli li ser peyama fermandarê giştiyê Qesedê Mazlum Abdî ya ji bo konferansa netewî ya Ciwanên Rojavayî ya li Almanyê gotina Abdî ên di derbarê ihtimala destpêkirina şer de nîşaneya niyetên xayîn û hewesên çalakiyan e. Baş godarî dike Dewlet Bahçeli ya Mazlum Abdî godar dike. Bahçeli li ser daxuyaniyên balyozê Amerîkayê Enqerê nûnerê taybetiyê Sûriyeyê Tom Barak çi gotibû divê em hemû li hev bikin û bigêjin wê encamê yek millet, yek artêş, yek Sûriye. Ne? Nirxandinê wî bi vî şiklî hebû. Deynê me ku em ji Qesedê re dewletekî serbixwe îlan bikin tuneye, ne? Rojên pêşî wisa gotibû, paşê fikra xwe guherandibû. Gotibû çi? Qesedê YPG beşek ji PKK'ye, Sûriye vê yekê diparêze, bi sîstemeke federal Sûriye nabe. Yani veya berê ew ê gotibû. Tom Barak wisa gotibû berê. İja dibe lê Bahçeli gotinên Barak ên piştî wî jî nirxandin. Mesela Tom Barak ji ber ku fikrê xwe guherandiye, Bahçeli bi bîr dixe. Dibêje Tom Barak niha derketiye dibêje PKK ji aliyê Tirkiye ve wekî rêxistineke terorîst hatiye pênasekirin. Amerîkayê jî PKK wekî rêxistineke terorîst îlan kiriye. Lê niha rêxistinekê din heye ku negirêdaye PKK'ye. Ew jî Qesedê YPG'ye. Ev di şerê li dijî Daişî de bûne hevalbendên me. Koka wan digihêje PKK li berê îro ne ê PKK ne. Bahçeli da zanîn konsorsiyoma Amerîka İsraîlê li Sûriye roj bi roj bingeha şerekî navxweyî ê bixwîn û cudabûnê datîne. İsraîl bi operasyonên veşartî, operasyonên bi çek û zordariyê baweyekî eşkere li dijî yeketiya siyasî û axa Sûriyeyê. Bahçeli her wiha destnîşan kir ku ev rewş ne tenê ji bo Sûriye, ji bo Tirkiye jî gefekî ewlehiyê ya gelekî mezin e. û pêşniyaz kir.
yek pileyeke dibinê federasyonê de ji bo Sûriyê çi ye? Yani Tom Bara gotu ya. Ne federasyon li tiştekî weke federasyon e. Dibe ev Devlet Bahçeli dibe. Ev gotina wî ji bo me pêşniyazên perçebûn û cudaxwaziyê pir baweke vekirî yani cudaxwaziyekê bi maske ye. Weke xeter dibîne. Bahçeli diyar kir ku mijûlkirina rojevê ya ji alî Qesedê YPG ve bi ferskirinê nû veguhertina wê bi peylîstûka Amerîka İsraîlê nîşaneya tevliheviyekê giran e. Yani Devlet Bahçeli sujdar dike. Qesedê YPG bûne peylîstûka destê Amerîka û İsraîlê. Ya hevalbend e hevalbend yani müttefiqe ya müttefiqê Amerîkayê li rojata navî vana dînin. Di vê qonaxa ku em gihîştinê de du seçenek yani du vebijêr mane. Yan ew li Sûriyê aştî aramî îstikrar serwer be yan jî ew li gorî xeyalên İsraîlê perçebûn û şerê navxweyî çêbibe. Baxçeli gotina Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ya bi rengê ez dizanim em li Sûriyê bi rastî li dijîkî şer dikin. Dibe ev yek weke îtirafa eniyekê bi nav kir. Têde nêrînên Tirkiye İsraîlê gihîştine sıfırê. İhtimala perçebûneke pevçûnekê pir germ heye. Yani ihtimal heye de rojên pêşme de em û İsraîlê bikevin nava şerekî germ ji ber ku Benyamin Netanyahu gotiye em dizanin li Sûriyê em li dijîkî şer dikin. Baş e? Komara Türkiye ve li coğrafyayên cîran rê nede fermanan. Baxçelî ducare hişyariya xwanî ziman divê Qesedê YPG peymana ku dide hê adarê de bi hikûmeta Sûriyê re îmzê kiriye bicihî bîne divê herkes bizanibe ku wê bi îradeya hevpariya Enqerê Şamê mudaxeleyekî eskerî mecbûrî be. Tiştî tê gotin yani divê tiştî ku gotin nikaribe bike wê gelek dîmenên qehremaniyê pêk bîne. Yani me bi başî ji were got nekin. Dewlet Bahçeli ji Kurda re dibêje, ji Amerîkaya re ji İsraîlê re dibêje. Dibe me bi gotinê xwe ji were got nekin ama hûn gotin godarî nekin dibe em ê bi dîmenên qehremaniyê bo we bidin kirin. Yani bi şer û pevçûnan. Yên ku hewl bidin biryara Tirkiyeya bê terör, herema bê terör têk bibin, ji binî ve dînamît bikin, ew ê gelekî poşman bibin. Baxçelî da zanîn biryarên wî yên ku Kurd bi lîstika welhasil Türkmen, Kurd, Arab PKK'yên Sûriyê dijîn birayê me ne tifasa fîso hevanno Ronî Riha gotinê min ew qasin serê tê îşiya velê Ronî. Na mamosteli gudar dikim. Yani serê Mesela nizan çi dibî. Serê mêşiya lêşingî ji ber ku ev didî teorîkek yani dibêje wer li holê em zaten emrê min 42 sal e ez di nehdeh saliya xwe da bîravîr bûm da ku ez Kurdum û pirsgirêkek wisa li holê heye li Tirkiye Kurda û doza mafê xwe dike heta yekemîn car mirovekî me nav Casım bû ez diçûm mektebê li ser ya mektebê ji min re qala Apo kir digo Apocî Apo bilhasil ez heft salî bûm heşt salî bûm Neyar heman gotina wer dibêjin gelo em Kurd çima ebretê xwe nakirin yanî me Baxçelî gelek hevalên me vanê ji wan re dibêjim hişê çêkirî Sayîn Baxçelî waw Baxçelî dixwaze biratiyeka Kurda û Tirka çê bibe lê Erdogan nahêle na qalin dixwaze Heqan Fîdan nahêle ê min ez bi xwe min li serê xwe dixist yanî Kurd çawa ebretê xwe nagire lê fermo lema serê min hêşiya yani tamam. Niha tu van daxuyeniyên Devlet Bahçelî Tifaka Kurd û Amerîkan rexne nake yani geflê dixwe tu çawa dibînî tu çawa şîrovetikî tu îhtimal didî demên pêşme de operasyonekî bidin dest pêkirin li hember rojava? Yani ihtimal her vakt sedî pêncî heye her vakt yani Kurd hemiye vê dibe çi yani ciddî bigire di esasê çi da ciddî bigire ne ku da ku dibe ji xwestekê xwe ji dexwaziyê xwe gafa şûn da bavêjin ji xewn û xeyalê xwe lê belê ji bo yekî şerekî mezin hewce ye her wekt Kurd xwe amade bike bi taybet Rojavayê Kurdistanê û her wiha li her deverên Tirkî yani dema derek weta eger perçekî Kurdistan axa Kurdistan Kobanî weta wê bibe gaza tê qal dikin ya mesela filan derê bibe gaza ne gaza na wê çaxê bira Tirkiye bibe gaza
ها لورا her devre göre Kürt ji bir amade bin. Ama me ev bi vê dakeniya Baxçelî çi zelalî heyran ji ewil da pêvajo mêvajo nîne. Pêvajo li ser navê entegrasyoneke teslîm girtinê heye. Lêbelê ev ji gelek hêlê Kurd ve rast nehat dîtin û nehat destgirtin û xweş nehat îşîrovekirin. Ama li hêla din em dibînin yanî niha Baxçelî dixwaze bi Kurdê cem xwe ra li hevdû bê hevdû helal bikin heqê xwe li hevdû helal bikin û her kes bi êşê hatine jîn ra bi rû bi rû bimîne û dibe çi nav pê ve êş di navbera Kurd û Türk de neşîn. Ya Baxçelî Ankara li ku, Kobanê li ku, Şam li ku, li welatekî din, li deverek din. Yani em Kurd gerek her kes vê ji xwe sewal bike. Ya Baxçelî niha bi çi heqî vê dibêje heger Kurd ya wê teslîmî Colanî bibe ev hevpeymana dibe çi dehê meheriya li ser heşt alan pêk hat ya wê bi lezgîn bi cî bîne û ya jî ez û Colanî em ê milê xwe bidin hev hûn ê bibînin em çi qas mêrxasin em çawa Kurda qir dikin dikujin. Baxçelî vê dibêje ne eşkere ye ev. Dibe çi di şer da hûn ê bibîne kî mêr em çi mêrin ez û Colanî em çi mêr. Em mêraniya te û Colanî zaten heqê Kurda da em zanin em serê Kaniyê zanin em li Dêrsimê zanin em li Kobanê zanin em li gelek deverên Kurdistanê zanin dema hûn kanibin pê hûn ê bifetisînin qetlara derbas bikin. Adin çi ye? Tu zane adin çi ye? Adin Kurd hewceya dîsa xweş bifikire. Yani mesele li ser Rojavayê Kurdistanê ye û dewleta Türk nehew dixwaze Kurd çekan berde. Dewleta Türk dixwaze Kurd heman demê dijminatiya İsraîl bike. Dibe ya em nikane bibe Kurda ama bira Kurd jî dijminatiya İsraîl bike, qewmê İsraîl bike da ku em û İsraîl bibin yek em yanî li serên Kurda bibin yek nehêlin Kurd ji xwe re pêşerojekê çêke. Heman demê çi dike? Heman demê tu bername xwe de jî çendekî berî li wê jî wî kir danî ziman. Yani niha planeke mezun ez vê hinekî ji kesê dijî dibîzim ez wê jî bêjim paş perde de jî dibîzim. Dewleta Türk bi İsraîl ra li gelek cî hatine cem hevî wekin Azerbaycanê li filan derê li filan derê ev projeyê hem dewleta Türk hem Colanî diber İsraîl. Yani xelkên Gaze ev kesên zêde radîkal evê tu dixwaze ji Gazê derkeve an ji Filîstîn derkeve em wan bînin li axa Kurda. Yani di sînorên Tirkiye û Sûriyê da Rojavayê Kurdistanê de bicî bikin. Welhasıl planeke mezin dewlet Baxçelî û Erdogan ji ewil da ev pêvajoya çawa dest pê kir li ser Rojavayê Kurdistanê bûna Rojavayê Kurdistanê. A 2013 an 12 an 2014 çawa dest pê kir heman demê dîsa li ser Rojavayê Kurdistanê Kurd nebe hêç tiştekî destê xwe nexweş belkî ev qayran dihat. Dewleta Türk hişekî wê heye ne wek me bi rojane her carê fikra îdeolojiya de giş dike. Hişekî wê heye ew zane çi dibe çi dibîne baş dibîne. Her çiqas Erdogan hatibe ser ev pêşînekî kuf girtibe jî lê dîşa hişekî dewletê heye. Yani ev pêş da dît her cara vê firtina dibe çi ev bahoza berê xwe dida rojhilata navîn û muhtemele Kurdê tê da bibe xwedîhêz an bibe pozisyon du sala sê sala pêş da xwe amade dike çekê xwe amade dikin her tiştê xwe amade dike li gorê wî ya. Yani pêvajoya yekemîn ya 2012 an Birêz Öcalan rahat beşandin. Li ser esasê Rojava bû lêbelî Birêz Öcalan tavîz neda Kobanê Rojava ji bo min got heta sore lema ew qediya. Adin çi bû dîsa Esad kira biçiya Colanî hêdî amade dibû kira jî îtîbê berê xwe bida Helebê û Şamê û Himûsê û Hemayê ev didîtin dîsa dest bi pêvajoyeke aştiyê kirin lêbelê Birêz Öcalan bê agahî bû organizasyonek mezin da bû lê Birêz Öcalan zaten ji ewil da Rojavayê Kurdistanê ji bo wî xeta sore û hîn agahiya digire bi hevalê xwe ra hîn dibe çi têkiliyê de ye rastî ber çava ye. Mesele Kurdê çi bikin dîsa? Ronî tu dixwazî hinekî navber bide Pervîn Buldan min axaftina wî di derbarê Rojavayê Kurdistanê de peyda kir. Tu dixwazî em hema bidinê. Tamam ez vê dirê de du gotin bibêjim tabî kî gotinê min girêdize. Pervîn Buldan da qeniya wî ser navê Birêz Öcalan nikane biaxive.
ev gotuna Brez Öcalan'ı ne Brez Öcalan'ı icabı es Pervin Buldan bibîsin nake. Em zanin fikra çi notî Brez Öcalan'ı xwendinin ama ev nabe dibe çi peyama Brez Öcalan ya kıjde bir Pervin'i em bibîzin televizyonekê da ev şura da çıkavî ama velhasıl fermi. Na tu rast dibêjî ji ber ku ew jî tiştekî bi vî şeklî dibêje ez hema dengê vekim Tiştê Pervîn Buldan bibêje tiştê berê sürreya derdigot yani ez van dibe çi ew negotinê yani weka ronî ez weka ronî ev negotinê Brez Öcalan şura herkes kan her tiştekî bibêje gotinê Brez Öcalan zû dernake derve jî ez wê bibêjim çünkü hemî dibin kontrola dewleta Türk da ê bi nifîskî û ne bi nifîskî ez wê jî bibêjim ê bi nifîskî û ne bi nifîskî dîsa ê bi ne bi nifîskî hinekî derdikevin ama ê bi nifîskî hemî dibin kontrola dewleta Türk da bi kontrola mîtê da çê derkeve wê bi çi ahangî bi çi rengî bi çi tonê derkeve dibiya mît biryarî dide welhasıl em zanin Brez Öcalan Rojavayê Kurdistanê xeta wî sore em vê baş zanin em zanin Rojavayê Kurdistanê dixwaze bi hawakî biparêze biriya aqil biriya dibe çi bi siyasetê dixwaze biparêze em vê baş zanin û em zanin wê tawîz nede em vê baş zanin ama yê din Brez Öcalan em ji sedî sed dibe çi jê ne agadar ancak kî jê agadarın hevalî wî jê agadar. Buna baktığımızda bölgesel durumla alakalı ve Rojava ile Suriye ile ilgili de Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın değerlendirmeleri oldu mu? Merak edilen konu başlıklarından biri. Şimdi Suriye'ye dair, Rojava'ya dair daha önce birkaç değerlendirmesi vardı. Fakat bunu daha çok ağırlıklı olarak aslında devlet heyetiyle görüşüyor. Yani bizimle, DEM heyetiyle sadece Türkiye siyaseti ama şunu dediğini birkaç sefer biliyorum. Suriye ve Rojava kırmızı çizgimdir. Benim için orası ayrıdır. Yani Suriye'ye dair birkaç sefer bu belirlemeyi yaptı. Ama onun dışında Suriye ve Rojava'ya ilişkin bizimle bir değerlendirme yapmadığını ifade etmek istiyorum. Bunu ağırlıklı olarak devlet heyetiyle görüştüğünü, sorunu orada tartıştığını ve hatta eğer fırsat olursa, imkan olursa, fırsat yaratılırsa orayla da bir iletişim kurmayı önemsediğini ifade ediyor. Evet, yani Rojava'yla bir iletişimin önemli olduğunu birkaç sefer vurguladı. Onlarla konuşup, onlarla kendileriyle tartışıp bu meselede nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini ve nasıl bir karar çıkması gerektiğini onlarla da konuşmak istediğini, tartışmak istediğini ifade etti. Bu henüz gerçekleşmedi ama önümüzdeki işte diyelim ki yol alınırsa, süreç ilerlediği zaman içerisinde bu fırsat yaratılırsa belki oraya dair Rojava'daki yetkililerle görüşmeler, temaslar olursa sanırım daha kolay çözülür diye tahmin ediyoruz. Şimdi tabii Rojava ve Suriye meselesi. Mamoste tebaşkir te girt. Spasiya te dikim. ez bar dikim hat fehm kirin Pervîn Buldan tu berpirsêrî nagire ser xwe dibêje bi tu away bahsa Rojavayê Kurdistanê nehatiye kirin bi me re dibe bi me re meseleyê navxeyê Tirkiye nîqaş dike bi giranî meseleyên derheqê Rojava da dibe hem bi rêya telefonê telekonferans bi rayedarên Rojava re hevdîtiran pêktînin ew û rayedarên dewletê yani bi me naşêwirin beriya niha em dizanin ku Rêzdar Öcalan gotiye Rojavayê Kurdistanê xeta min a sor e wexta danîna çêkanîn e Mihemed Öcalan jî çend cara aynî beyanatê da got birayê min Abdullah Öcalan pir vekirî gotiye nemümkün e Rojavayê Kurdistanê çekan berde. Mesele yek jî heqîqet heye, rastî heye li holê tam divê demê de ku komkujî li her derê heye tu nikarî çekan berdî. Çekdanîn êdî ji bo Kurda xilas tu nikarî li hember dewleta Tirkiye tiştekî din e. Mamoste kabul me derfet bilme heyran te dikim. Yani to ez vê xeyr ecêbe yani Rojava bira çeka danîne bixwe ev bi serê xwe eyb yani kî bibe xwedê bibe jî wata bira Rojava çeka danîne eyb e. Yani mesela me ne Rojava çeka deyne danîne mesele Rojava 14 sal e xwe di parêze
rêveberiya xweser heye mesele Rojavayê weke birêz Salih Müslüm got Rojavayê her res hevqebûnî an her federasyonê mesele ev e yanî Rojavayê çeka teyne danîne viya çi eybe viya çi fermane viya çi şerme yani yek yota rêveberî ki Kurd kî dibe wata ji Rojavayê çeka damîne ama merin federasyonê jî an merin serxwebûnî jî viya eybe merov Rojava zaten çeka damîne Rojava hîn dibe çe hîn colanî çetakekî serî wî spî û dibe çe keç tê da bû Rojavayê Kurdistanê dewlet bi rêve dibir 14 sal Rojavayê Kurdistanê bi rêve dibe artêşa wê heye hêzên navnetewî li cem koalisyon li cem koalisyon hewş Amerîka pênê ji Fransa pêtê ji Amerîka pêtê nizam ji KTP KPT velhasıl Rojavayê Kurdistanê watanî Rojavayê Kurdistanê tu bêje çeka damîne ama entegreyî Sûriyê bibe ev xıyaneteke pir mezin e axaftina wê heybe şerme yani mesela Rojavayê Kurdistanê niha wê çi bike gelo wê her serxwebûnî an federasyonê wê dibe çe bi hewekî fermî îlan bike û ji her hêlê dunyayê ve bê qebûl kirin mesele ev e yana çeka bira damîne mana Rojavayê Kurdistanê ne em bibêjin gerîlanên li serê çiyayên Kurdistanê PKK xwe dibe çe fesakiriye em dibêjin okey ji bo çi xwe fesakiriye da ku Kurd ve hencetê devleta Türk karîne da ku Rojavayê Kurdistanê xelasî bibe da ku başûr nefesekê bigire da ku devleta Türk xuneyên sînorên Rojhilatê Kurdistanê li wê didê Kurdan nefes sîne ev dibe ama Rojavayê Kurdistanê ra dewleteke artêşa xwe heye pergalek xwe heye rêveberiyên xwe hene ji gunda bigire hetanî bajara dewlet nas dike hemî cîhan nas dike hatiye qebûl kirin siyasetmedarê wên gel li Washingtonên gel li Berlînên gel li Parîsên Niha ne di destê me de ye jî ne di destê Kurdan de ye jî qesê de YPG beşekî hêzên hevpeymanî ne dewleta Tirkiye ancak dikare bi Amerîka re bide bistîne ew jî ji bo alîkarî nede qesê de wekî din nikare operasyonekî pêk bîne her operasyonekî li hember qesê de mîna ku tu li hember hêzên Amerîkayê şer bidî dest pê kirin niha di van demên dawiyê de bi tevlîbûna helîkopteran bi tevlîbûna balafirên şer tatbîqat hate kirin li Rojavayê Kurdistanê bi hêzên hevpeymanî re bi serkêşiya Amerîkayê di van rojên dawiyê de hêzên Amerîkî bi tonan bi kamyonan bi tiran çek û cebilxanê anîne Rojavayê Kurdistanê tatbîqatên şer çê dikin amadekariyekî pir ciddî heye ji ber vê dewleta Tirkiye vana hîs dike dibîne li rojata navîn ji bilî dewleta Tirkiye kîjan dewlet kîjan hêz berê xwe dide Rojava tune dijmenê me tune wekî de yani tiştî ku vê derê me rû dikare bibêje milletê me dibêje her encamê re amade be pêvajo heta nikare bidome dewleta Tirkiye vê pêvajoyê bi temamî bi armanca tunekirina Rojavayê Kurdistanê daye dest pê kirin xweş xwe îspat bikir derket holê yani tu çi dibêjî rast e yani armanca pêvajoyê ne Rojava bû Ronî mamoste ji serî da ve û dibê çe yani şahitiya ve hevalana hemdiya da müstespîkê ra vê da axif û zaten hewcê em dibêjî me gotibû ji nake yani kesekî hişî vê heve zaten bellî diyar e adin çi ye adin tiştê min değişîne yani gelek hevalên me yên şîrove dikirin yekin dibê çe qada Kurda da tê şopandin wan weke dibê çe yani kesê dibê çe ji bo daw doza Kurd xwedî hişin û tedî şîrove wan girîngin yani Bahçeli samîmî ye Erdogan ne samîmî ye heyran ev ji destpêkekê da ahengek li holê heye herkes karê xwe dimeşîne ha adına herî girîng ev pêvajo ya ki zaten navê wê binêre navê wê kiriye çi dewleta Tirkiye bê teror ya heyran yani Kürt terorên da ku ev çel sale dibin pêşektiya Birêz Öcalan da şer dikin sewa mafê xwe tu çawa carî navê wê binêre adin çi ye em ê vê çawa bikin yani Kürt wê tamam ji bo Sûriyeke demokratîk hawê dewleta Türk dixwaze ferq nake dibe colanî be dibe sibeyekî din nav Golanî be ne meseleyî kî li ser be ne meseleyî ev derfeta derketiye destê gelê Kurd rojhata navîn û taybet di şexsê axa Sûriye da Rojavayê Kurdistanê Kurdê vê bi karî bînin îne rîskê xwe henin dewleta Türk nasek dine
kanebe ve bir artış şafate kebe ne kanebe ve bir çetin xwe dibe çe eriş bike pergalê wê xerab bikin terefiyên elektrîkê enerjiyê wê bi drona lêxin lêbelê Kurd ew jî hewceyê têkevellû û tevgerên îtifaqa hevalbendiya çêkin bi hêzê navnetewî ra yanî hevdîtina İsrail hevaltiya İsrail ji Azerbaycanê re helal e ji Tirkiye re helal e û ji kê re helal û helal û helal ji Kurdê perîşanî pergendeyî bêpergal re heram e û heman demê jî li Tirkiye jî yanî siyaseta me ya tedî li dibe çe nigê wan li Kurdistanê yanî û serê wan li Anqerê ez xala siyasetê dikim ez xala berxwederên Kurd nakim ew jî dibin bandora Tirkiye danin hemî dibin bandora kê û kê danin çinin ez zanim lêbelê ez nava û detaya nabêjim hemî dibin bandora hinka danin hêdî li nav Kurdistanê an li ber qamera an li vir da di meclîsa da êrişîn İsrail dike min gotiya dewleta Türk dixwaze Kurda û İsrail bînin hemberî hev biriya siyaseta Kurd ya ki li parlamento vê xweş bikartîne hinek hevalê me na hinin haya wan ji dinyayê tune bi Tirkiye herî xweşik dipeyî ve û êrişî İsrail dike Kurdistanê ji bîra dike Amedê ji bîra dike û li Gaza nizanim çer bûye û li Gaza çer bûye ya di vê rewşê da li Gaza nizanim çer bûye em dibînin ama di vê rewşê da wexta Amed li ber xeteriyê be ez dibînim hegir dibe çe yê di Gaza da şer dikin bi hawakî qedera Sûriye biguherîne û ev jî li kara Kurdan ye ez ê hinekî hesas ter bigerim ez ê hinekî hesas ter bigerim Kurd çima hewqas yani tabii ki siyaseta Kurd ya li Tirkiye hemî li gorê Tirkiye de axifin yani Tirkiye bêj çi qasî kane baqe çi qasî nika baqe wexta em li vê havî vê rastiyê binêre bi hawakî yani ew û Tirkiye bi hev re îtifaqê ne ez xala kê dikim ez xala Hakan Fidan û İbrahim Qalin dikim hemî ji rêveberên me Bakurên Kurdistanê yê siyasetê dimeşînin kesik bêyî îzdaman nikan zêde du gotinê zor bibêje yani ya cîwî zindan e ya wekî min te sürgün e ya çiyayê Kurdistanê ye îro li wê derê kî siyasetê dikir tên hemberî Kurda dipeyvin bira her Kurd bû çi hevalê bine Ronî ez derheqê İsrailê de çend pirsan ji te bikim niha heftê îlonê konferans hêjî heye betal nebîne di dome û na di dome tamam niha dewleta Tirkiye kiriye serê xwe nava meha dehan de yani di cotmehê de ji xwe par jî operasyonekî tam yekê Oktober bû operasyonekî pir berfireh pêkanî bû bi qasî milyarekî dolar zirar da bû vê pêvajê par nebû pêrar bû bar dikim ne du sal çêbû operasyona mezin tam heft roj beriya operasyona Hamasê beriya êrişa Hamas belê Rojava Kurdistanê biçende li eger bîn dîsa belê îja wextê ku çê bikin îja ji reşayê ve ew ê bikevîne wisa xuya ye İsrail helwesta wî wê çawa be İsrail wê piştgirî bide Kurda gelo wextê dewleta Tirk operasyon pêk bîne Ronî mamoste yekemîn viya wekî du sawalayê yekidin ez bi xwe bawer nakim bi hawakî dibe çe eşkere dewleta Tirk artêşa xwe zaten tedî heye ye berê zaten serê Kaniyê ye girê Spî ye û Efrîne û welhasil derdorên ew der zaten dagir kirine lê belê dewleta Tirk dîsa rabe bi hawakî artêşa xwe û teyarê xwe rake axa wekin carê berê ez bi xwe vê ihtimalê gelek lawaz gelek biçûk gelek zayıf dibîne me viya da hêlkê bû dewleta Tirk kir ez bi xwe dibêjim di qada Sûriyê da ev şerê wê biqewime Kurd wê li ber xwe bide dibe were bajarekî bigire Kobanê bigire bi rêz Öcalan got wexta wan Efrîn ji westan bê Kurd dikin we reqa girtiye hûnê bikin Kurdistan bila deng her hevala madem kî wan Efrîn ji westan bê Kurd dikin we reqa girtiye reqa Kurdistan e peyama bi rêz Öcalan diyar e li holê ye kesek cîzovîzo jî bira ji min re tiştanê bi rêz Öcalan yê ban dewrêşê Evdî dikir ser dewrêşê Evdî helbesta wî heye dibîne ne wê helbestê duzane dibe ana ez verenika bêjim helbesta wî diyar e helwesta wî diyar e lê belê İsrailê alî Kurda bike neke bi xwe İsrail şerekî
eşkere û rabe ew jî top tayarî xwe rêx rakin û bibêje ez ê rabim alî Kurda bikim, ev xwe ihtimaleke gelek biçûk e. Gelek biçûk e. Ama İsrailê biriya Amerîka. İsrailê biriya hin hêzê din wê di li vû tevgerê da. İsrailê biriya teknolojiya xwe, biriya informasyon, di şerê da herî mezin informasyon e. Yani ez vê du gotinê dibêjim, yani wexta teyare rabe an tiştek li vû tevgerek hebe û tu xeberê bide hêza din tu bibêje li hemberî te 2 saetin 3 saetin li vû tevgerek kiçê êriş kiçê. Pêş de 2 saeta pêş de di şerê da informasyon destê te da hebe zaten tu bi ser dikeve. Vî millî da bêguman İsrail wê çi desta bê bike. Ama wekî tu bibêjî weke artêşekî werê hem dibe İsrail wê çarê çi bike? Dibe tiştekî din bike. Ez bibêjim birayê vî têkevin qeyda. Dibe İsrail bime Şamê. Yani çünkü wata Türkiye êrişî Rojavayê Kurdistanê bike wê bi hindik leşkerê xwe. Pirê xwe wê va çetanan ji deveran top ke beriya min Rojavayê Kurdistanê. Dibe wê çaxa İsrail çi bike? Ji boî tedî ew jî bi hawakî têkeve vî şerî berê xwe bide Şamê. Wê herêmê eskerê xwe bimeşînî. Dibe İsrail çi bike? Ev Alewiyê niha ji boî federasyonê an ji boî dibe çavxweseriyekê niha îlan kirin ya. Dibe wê çaxê İsrail wê derê vê hêzê hîn bilez bike ew jî berê xwe bidin Hamasê û Humayê Humusê û Hamayê û Laskê û wê derdorê. Yani İsrail vana bike. Ev jî bi hawakî çi ye? Ev jî bi hawakî wekî tu eşkere hemberî Tirkiye şer kirine. Yani kesê berê xwe bide Colanî heta şa berê xwe bide Rojava pardon. Wê deverê din wenda bike. Ev û bawerim Kurd jî divê millî da ew jî di li vû tevgerê dane. Da ku li hêlekê cephe jî rave be ew jî li hêlek din cepekî din veke. Niha Colanî bi van eskerê xwe heyî ew ê cesaret bike dewleta xwe ya nû bixe nava şarekî li hember Qesedê were lîstika Tamam. dewleta Tirkiye. Tamam. Mêzeke dema fermandarê generalê Kurd Mazlûm Kobanî çû Şamê yani dehê Adarê da ev hevpeymana ji heşt hala pêk hat çêkirin bû serê sibê çi bû? Dewleta Türk çûk û mezinê xwe çû Şam. Ne? Rojekê pêxa. Onan qebûl nakin. Hemen çerkir Colanî dedî çi îlan kir? Suriye komara Ereba ye û ev zagoneke nû. Haşo yani gerek ew tedî bi hev ra yani li hev nûstan çêpa. Welhasıl Colanî wexta ne ji Tirkiye bi Colanî jî vê jî baş dane. Yani wata ne ji Tirkiye bi niha sînorê wî da kî heyî yêkane bi alîkariyê bike? Lubnan kana alîkariyê bike? Na. İsrail wê alîkariyê bike? Na. Iraq wê bike? Na. Kîma na destê Colanî da kî heye ji bo ser nigav bisekine? Welatekî xerabe li holê heye. Ew peretenê nebese sînor yani welatekî sînorayê wî jî re lazim e. Kî ye? Ew Tirkiye ye. Bê Tirkiye ji ewil da Colanî hewqa sal e ji serê kaniyê wexta şer li hemberî Kurda wenda kir û derbasî İdlibê bû hewqa sal li wê derê xwe bi kê diparêze? Xwe bi çi diparêze? Xwe bi Tirka diparêze. Tirk wî diparêze. Welhasıl bê Tirkiye Colanî tiştekî wek Colanî li holê nîne. Yek jî İsrail çawa dikare destûr bide dewletekî weke Tirkiye ku hakimiyeta qismekî Sûriye bixe kontrola xwe. Ew jî heye. Nade. Zaten şer ser vê nade İsrail vê nade vê destûrê nade zaten. Ama İsrail jî li hemberî wî nayro li hemberî İsrailî mêzeke li hêlekê niha Belçika jî dibe ez ê Filîstîn nas bikim. Li hêlekê ew Filîstîn nas dike ew Filîstîn nas dike. Niha anka antisematîzm tiştek heye li holê. Yani ev dema Hitler rabû ev xelkê cûyî kuştin ev nama Hitler. Ji İngiltere dest pê kir ji her deverê de zaten li serê cûya ferman hebû li her deverê. Ama Hitler çerkir ev kir weke sînema da berçavê dünyayê. Welhasıl İsrail li hêlekê li Yemenê re şer daye. Li hêlekê di Gazê de şer daye. Li hêlekê bi İranê de şer daye. Li hêlekê bi heştê şabî re şer daye. Li hêlekê bi hetişê şer daye. İsrail jî hewce ye ew jî dibe çi? Gafê xwe bipîvû babêje. Ez vê derê got tiştekî hîsekî min tiştekî hîs kir ez dibêjim hîsê min bi giranî rast ter dikevin. Zû da ye wisa ye her tiştek ku em şîrove dikin rast ter dikeve. Niha eger dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê bike ez dibêjim qey Kurdistana serbixwe tê îlan kirin.
از Çima. بخوا نباورم نه Çima. مسکنه توی بچما Çima. از بیشم چما نباورم جبرك ام ناقازن يعني كسي ام كردستان سر بخوا ما ناف خدا اللي هبدو حرام كريه از بوكر روجموان كي دما از بيجم روجواي كردستاني قال لك كس يريشي من كرن سواويان بزحمتي كشاندنا نعم ولا نعم ناصر نعم. وقت تن نخوازه كس نادته Em dixwazin bi seştera tişek bêjim. Niha wextê ku çare tune mecburî ye. Mesela dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike bi operasyonekî hevbeş ya Şamê tê wê manê ku di navbera me û Şamê de êdî illelebet aştî çênabe. Baweriya me bi hev dişke. Ji ber ku heta niha rûbrû meşerekî ger nekiriye bi Şamê re. Baş e? Dewleta Tirkiye zorê li Şamê bike li hember Rojava eş te re pozisyonê bibêjim. Wê çawa be? Ew ê gelekî xwîn birije, wê balafirên şer bikevin dewrê, wê millet gelekî zirar bibîne, di dawiyê de Amerîka, İsraîl, hêzên hevpeymanî wê bikevin dewrê, êdî mesela Daeş mehî ji holê radibe, êdî mesele ne Daeş e, derdikeve holê ku esas serkêşê Daişê dewleta Tirkiye ye. Bi temamî ispat dibe. Li rojhilata navîn ji milletê Kurd re êdî Rojavayê Kurdistanê re êdî mecbûrî statûyekê lazim e. Milletê Kurd wê xwe ferz bike li ser cîhanê. Êdî federasyon, xweserî, hemî wana êdî manawî tune. Çünkü ji bo tu federê bî, ji bo tu xweser bî, dibe tu bi dewletekî ve girêdayî bî. Dibe ew dewlet parastina te bike ku maf jî bide te. Ew bibe dewleta te. Niha wê demê tekiliya me bi dewleta Tirkiye re temamen tê birî. Bi Şamê re temamen tê birîn, em xweser dibin. Di rewşekî bi vî şiklî de di wê xweseriya xwe ya îro da bi dijmeniya Şamê, bi dijmeniya Enqerê ji me re parastinekî navnetewî dibe mecbûrî. Çi ye ew parastina navnetewî navî statû? Mecbûrî serxwebûn e. Mecbûrî ye. Êdî kantonal û xweserî nabe yani. Çünkü dewletên em girêdayî wê bin tune êdî. Ji ber vê dibêjim. Dewleta Iraqê dikare îdia bike ez sînorê xwe radikim bila Rojava daxilê me be, Rojava jî naçe daxilê Iraqê nabe, tiştekî wisa tune. Yani dewleta Tirkiye di tarîxê de wê rê li ber serxwebûna Kurdistanê veke. Yani ez wisa hîs dikim. Hûn ê bibînin. ما مستح دستورة هي دولة ترك چیش دستی وی بی یعنی کانه به وی خودتی پرچه بکه دا کو کرد دایک افغانه بینه گفتنا تدی مشکور شابه ناوده لیبلی yani nadam kadar Amerika'da Türkiye hava ki hem Tom Barak hem Trump ikna kırıp bir para bir hava başber ki her şey bir kesin de bir şey karsazın libeli روبیو یعنی وزیر کاری درویه امریکا و هر واحد پنتاگون دا و هر واحد ایدنا وانا حمید کردارانو حمیش حوالی اسرائیل یعنی نیز دا حوالی اسرائیل داویا رای واکسانا و اسرائیل به بریاری بده امریکا چیتی که ولو توکری روجوای کردستانی لما هم اخافتنا توم باراک نره یا به داویه دی پروژه وانا کی را دکر ام دبینن yani politika Amerika hatiye guhertin ne ki wan xwest guhere lêbelên kesên wekan Amerika wekan İsrail kesên fermandarên Pentagonê weke Trump nafikirin û nayê tişt wek Trump bibe û hele jarê wexta hem Pentagon vê bixwaze û hem ev sekreterên derdorên Trump vê bixwaze û heman demê İsrail jî weta vê bixwaze Amerika وی به نوک جارا داره امریکا د وی درې دا وی هینځ د بریاربه او ترکیه جی ادیسا بشم ترکیه باوا کی اشکره نکانه دیسا بری قبل روجاوای کردستانی و ایریشی سر روجاوای کردستانی بکه خطریه بدن پیشیا مهیه یعنی خطری ذات مکریه نورمالده حوجه اف بیواجویا نبرا کردین باکور و ترکیه تی نقاش کرن حوجه ام ما کردین باکور خنه دبر
Rojavayê Kurdistanê pirsgirêka Amerîkayê, pirsgirêka Sûriyeyê, pirsgirêka Rojavayê Kurdistanê ev pêvajo yekemîn car gerek servî esasî nemeşe. Yani divê pêvajoya da gerek Rojavayê Kurdistanê nemîşate. Gerek me ev yani bi tavî em pê qebûl nekin. Ama ji niha pê ve hewceya rêveberên Kurd yani bi taybet yêkin berxwederên Kurd ez bixwe yani veya fikra min wek rojnamevanekî wek kesekî Kurd jî di sozê axa welatê xwe mesela Rojavayê Kurdistanê da hewceyê kesek tu daxuyaniyane nede bêyî rêveberên Rojavayê Kurdistanê bêyî rêveberên Rojavayê Kurdistanê hewceyê tu kes ne daxuyaniye pozîtîv an negatif yani ev neheqiye hele ji parlamenterên me yên ki dibe çe malê wan li Anqereyên û Tirkiye wan pir baş e ev nehedê wan e di mesela Rojavayê Kurdistanê du gotina bibêje ev şaş e hawar ev şaş e û ne hewtinê tu siyasetmedar tu berpirsyar tu li hengên Bakurê Kurdistanê bereqê Rojavayê Kurdistanê divê mijara divê dema heqa dîrokî de hewceyê naxin ji ber ke Tirkiye jî li hincetê wisa bû digerin yani no hincet çi bû Tirkiye êrişî Efrînê dikir hevalê me jî nezdam bûn hêkelên bi rêz û cilan hêkelên rêber Apo li ber sînorê Tirkiye li Efrînê mezin çê kirbûn ya heyran vana nezanînin vana hincetin destê dewleta Tirkiye da me kevin vaxetayana îro jî axaftina ji bo Rojavayê Kurdistanê em kesê din wata biaxifin qêcî rojnamevan ez vê dibêjim şaş e em gerek vî hincetî nedin tu têkiliya PKK û Bakur û Başûr û Hilat Rojavayê Kurdistanê ra nîne tek têkiliya me şevê ra heye Kurd e xwişk û birayê me ne dema li qetilîamekê ra rû bimîne dema neheqî lê bên dema dibin fermana ra derbas bibe em qebûl nakin em kanin çi bikin em ê herin ser wê bimirin em kanin çi bikin li qadên Ewropayê em ê rabin ser niga hawar bikin em kanin rabin rahilin kevirê xwe çûyê xwe çeka xwe hevşer bikin em ê bikin ama qedera wê rêveberên Rojavayê Kurdistanê qedera xwe diyar bike gotina wan çi be ew e û em ji bo mirinê li paş wan e hewceyê ev Na tiştekî balkêş tu dibêjî rast e siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê dibe rêzê bigirin ji îrada milletê me ê Rojavayê Kurdistanê re di heqê wan de ne biryaran bidin ne jî tiştan bibêjin ne jî zextê bidin ser wan yani şaş e milletê me wê rojê binêre me tiştekî nîqaş kir tiştekî balkêş e niha hevan na Bakurê Kurdistanê esîr e di destê dewleta Tirkiyeyê de me fehm kir îrada milletê me ê Bakurê Kurdistanê bi to awayî tune yani îrada wî tune bi tena serê xwe dikare biryar bide bi tena serê xwe dikare bêje ez nasema Tirkiye qebûl dikim ya nakim nikare yani dibe em qebûl bikin em esîrê di destê dewleta Tirkiyeyê de ne me serweriya coğrafya xwe teslîmê dewleta Tirkiye kiriye otorîteya xwe ya siyasî me teslîmê dewleta Tirkiye kiriye edaleta xwe me teslîm kiriye em diçin mahkemê Türkiye ji xwe re esas digirin rast e ne rast e veya rastiya me em mecburin em dîl hatine girtin Wextê ku em bi vê dewletê re bixwazin li hev bikin em dikarin çêka dayînin em bibêjin temam di çarçova dewleta Tirkiyeyê di çarçova demokrasiyê de em amade ne bi hev re bijîn çünkü em esîrin me 5 salan mücadele kir me hebûna xwe daye qebûl kirin baş e tiştekî baş e me hebûna xwe bi dewletê daye qebûl kirin dewlet jî hebûna me dixe qanûnê êdî li gorê wî mekteb dibe perwerde dibe çi dibe êdî nas dike ama tu vîya dayîne aliyekî niha tu nikarî heremeke azad heremeke nîvserbixwe heremekî temamî xweser 14 sale bi îrada xwe xebrê ve dibe tamamen azad Rojavayê Kurdistanê weke li Bakurê Kurdistanê esîr binirxînê em esîrê destê dewleta Tirkiye ne ya Rojava esîrê destê kî ji me re bibêjin ya Rojava esîrê destê Colanî em nikarin jarê Rojava jî bîne bikin esîrê destê dewleta Tirkiye berke em hêsîrin em dibe hêsîrtî xweş e were tu jî bibe hêsîr eybe ya Rojava yek dewleta Tirkiye nabêje Rojava bila biwere bibe esîrê min dibe bila Rojava bibe esîrê destê Colanî ya Colanî zarokê doye do hatiye heta do jî li Hemerê me şer dikir wextê ku rêveberiya xwe ser
Paseriya xwe îlan kir, kantonal sistem pergal îlan kir, colanî hê nizan û pantalon li xwe bikira. Hê çeteyekî ji rêzê bû, hê nebû fermandar. Yani dixwazim bibêjim, hêzek ku me teslîm girtibe, hêzek ku em êsîr girtibin tune ye li Sûriyê. Em azadin. Ji ber vê em nikarin muameleya Kurdên Bakurî li Kurdên Rojavayî bikin. Nemümkün e. Ya qese de 14 sale bi hêzên Amerîkayê re dide distîne, perwerde dibe. Hemî çek û sîlehên destî qese de yê Amerîkyan e. Bi hev re tevdigerin. Beşekî artêşa Amerîkayê ye. Bi İsraîlê re tevdigere. Yani ji bo wî ez dibêjim qey binêrin. Wextê ku Rêzdar Öcalan di diyaloga xwe ya bi heyeta dewletê û bi heyeta İmraliyê re dida distan tê de gotinekî heye. Gelek insana şaş fehm kir. Gelek insanan got nizam çi gotin lê ez gotina xelkê nebêjim ya xwe bibêjim. Rêzdar Öcalan digot qese de ya İsraîlê ye. Mesela çima hewce dît viya bibêje? Ma Öcalan nizane qese de çi ye? Öcalan bi xwe ava kir. Dixwaze vê derê de peyamekî bide dewleta Tirkiye. Qese de ne bi tena serê xwe ye. Amerîka, İsraîl bi wan re hevalbend e û va biryara me ye. Hûn nikarin müdaxele bikin. Ji min nexwazin, vaya peyama Öcalan ya ji bo dewletê ye. Ji min nexwazin ku ez zorê bidim ser qesedê ji bo çekadayînê ji ber ku kontrol neam destê min de ye. Kontrol destê Amerîka û İsraîlê de ye. Peyama Öcalan ji bo dewletê ev e. Ji bo wî ye bi îsrar dibêje. Qesedê di kontrola İsraîlê de ye. Vaya ji bo reşkirina qesedê nabêje kî. Yani dibe hukmê min lê nabe. Maxsus dibêje. Ya? Kerem ki hevalê Ronî. Mamosta yani na çti dîsa çika mesela Bahçeli İzmir'e baqedînî bi baş be. Bahçeli başık diyar kir, dîsa hemiş yar kir, niyem ketibûn dibêçen xewin xeyalên dîsa Kurd diyem paş em pir zû radizên weke berxika em radizên. Heta em radizên em radizên weke berxika em radizên derdora me di gerdûnê da tiştek bibêje kıyamet çê bibêje dünya xirab bibêje haya me jî çê nabe. Em dîsa raza bûn Sayın Bahçeli me digot ji gelekê me na ev berên berdevkên an dibiçe sekreterên Bahçeli hebûn me em derdixin kanalê xwe na yê herî bi nîvanê me herî bi rûmetin. Em Kurd wîsanin, em Kurd safin, feqîrin, paqijin, em rebenin em Kurd. Ha, îjarê dewleta Türk çi dibîne ya dibêje yekî wekî İsraîl, weke Amerîka, weke Fransa, weke Almanya bana tev xwedan emberî Kurda bi Xwedê ez tirsim va Kurda ji hewşiyar be. Weke berxika radizê oran hatî ser xwe da û tu niza şiyar. Ji dewlet Bahçelî re spasiyê xwe em pêşkêş bikin ji ber ku Kurd şiyar kirine. Baxçî dewletê ye zilam xwediyê dewletê dibîne yani Bahçelî ne heyran çavê Birêz Öcalan e. Birêz Öcalan jî wê başdan e. Birêz Öcalan mirovekî zîrek e, şêwî serî ye. Tek wekir bername doda jî me got. Tek heger pirsgirêkek Öcalan heba jî wê agahî ba. Yani dedî agahiyên zelal. Çünkü girtina agahiya jî pir mesele ye. Girtina agahiya tê ji kê agahiya ji kê digire. Ew pir mesele ye. Welhasıl an hadi vê roja îro da pirsgirêka Birêz Öcalanî ne. Rêberê gelê Kurdî çel sala li bêçe weke bûye efsaneyekek li ber qedaya wî û tevgera xwe wexta agahiyên xwe ji têke bi dest da û dewleta Türk tu rêveberên Tirkiyeyê nike Birêz Öcalan re bilîsta. Dema dahat piş û aqil û Birêz Öcalan jî şiyar bûye. Yani zane mesele ne hewê salê nodî ye. Mesele ne hewê salê 2000 jî ye. Mesele hele taybet divan mehên dawiyê da. Hele taybet yani divan çend salên dawiyê da. Kurd êdî li her derê hatiye naskirin îro em li kolana digerin jin zilamên biyanî Kurdî kurmancî ji min xweştir dipeyivin. Welhasıl nivîskarên Kurd li cîhanên xelatên giran digirin. îro em derketinin demeke teknolojiyeke nû yani hebûna Kurd
Türkiye kabul bikene ne per meseleyi Türkiye ne xwedayê min kabul bikene ke cîhanê kabul kiriye zimanê cîhanê da zimanekî herî zengîn e ev asla wê hatiye kabul kirin welhasıl Türkiye buna Kurd kabul kiriye an nekiriye û ne per mesele ye Ali zêr Veli. zane zêr zane zor zane zêr zane zor zane devê tivinga devmor zane û her wiha hişekî mêrxas Vakta bana hemî Kurd niha li ser vê bifikre. Yek yani hevalbendî. Em ne Rüstemê zalin şûrê xwe destê xwe û em bibêje em piştgiriye ji kesî naxwazin em ê bi tenê serê xwe şer bikin. Ez Siyonîsta naxwazim. Ez wê naxwazim. Tam Baxçelî vê ji te dixwaze. Baxçelî tam vê ji te dixwaze. Ev hinek kesê te li parlamento bi zimanê Tirkî êrişî ser İsraîl dike te çima wa kiriye ez xelkên Gazê berxwederê wên bi dil û can silav dikim. Êşa Gazê ez par dikim hîs dikim em tiştekî tune. Tu mademkî parlamenterek Kurd e tu siyasetmedarek Kurd e hinekî hêdî tev bigere hinekî yawaş heyra hinekî yawaş hinekî hêdî tev bigere. Tu berdevka gelê Kurd e an tu berdevka tişê dewleta Türk e hinekî yawaş heyra. Gelek spas dikim hevan û mala we ava ez dibînim hejmara we gelek e ez bi vê wesilê carekî dixwazim bang li we bikim ji kerema xwe re bibin abone ji bo me me yani bibin abone û ser da jî bibin endam yani katıl butonu heye hevalê me Bakurê Kurdistanê hevalê me li derveyê welat ê ku bi Tirkî zanin katıl butonu ye ê ku îngilîzî zanin jî suskripsiyon e eger bi van wesîle eger hûn bibin kanala me hinekî mezintir dibe em dikarin xwe bigînin milyonan ji niha ve em rojê xwe digînin bi qasî 30,000 kesî bi du bernameyan cana 40,000 kesî em rojane xwe digînin ew qasî însanan bandora bername me wê zêdetir bibe di demên pêş me de bi alîkariya hevalê rojnameger ên tên dibin mîvan wê em ê bikaribin xizmetekî zêdetir bike ji miletê xwe re hevan ez dibînim şîrovê we jî ez dibînim ama hevalekî heye helbesta ronî ruha rexne dike mesela İsraîlê de heval hevalê ronî ruha Merak dikim. dibe bi zanebûn alîgiriya İsraîlê dike bi zanebûn halbikî fayda Tamam ne kabir ez zanebûn dikim tamam ez zanebûn dikim yani zanebûn û nezanebûn ez bikim an bi zanebûn an nezanebûn divê derê de şaşîr çi ye yani İsraîl dijminî te ye heger tu Kurd be dewrimciyê min İsraîl dijminî te ye tu Baxçelî nabîne xwîna te vedixwarin li balkona li Cîzîran çi ser dîwara çi de hat nifîsandin birîndarên Kurd axîn nalîna wan nayên guhê te niha dibêje min Bakur dîl girtiye qetiya sorin de pirsgirêk tune ye Rojavayê Kurdistanê ye heger tu gafa hewê ez dixwazim gaf nevêje ez ê te bi colanî kuştin bidim qetil bidin û namusa te peyma bikim ji te re pirsgirêk tune ye ronî gotiye te û İsraîl di qewmê navre we pirsgirêk çêne bûye û tu ji min re dibêje ronî bi zanebûn dike ya here mala xwe bavê min def bibe her mala Ronî ji sed hevalên me nod û nehê wî piştgirî didin axaftina te rastî çi be ez ê rastî de îsrar bikim bidin an nedin spasiya wan dikim ez dilsozê vê axê min Kurdim Kurdistanî min û ez di himêza apûcûtiyê de mezin bûmim di himêza tevgera azadiya Kurdistanê de mezin bûmim lêbelê bêhêlim ji boyê min ha Bakur ha Başûr ha Rojhilatê Kurdistanê ha Rojavayê Kurdistanê ji boyê min ha Soran ha Goran ha Kurdikî ha Zazakî şîrmaqek li Kurd dikeve li Rojhilatê Kurdistanê li vê derê hêla min din değişe ez kesekî wîsanim ji boî Kurd û Kurdistanê ez ê bi her kesî re hevalbandiyê çêkim bi her kesî re pêwîst be ez ê bi colanî re jî çêkim pêwîst be ji boî Kurd û Kurdistanê heger armanca min ew be ez tu ji bingeha çepê Türk hatiye tu hîn di hişê çepê Türk û hîn di kokê te da bizrên radîkalî Musulmantiyê heye tu gerek ji min dixwaze ez êrişî ser xelkê cûyî bikim yêkin bîst û nizam çend ferman ser de hatinin û li her derê hatine kuştin namusa wî peyman bûye
و dixwaze alî Kurda bike û ji Kurda ra îro wexta ne ji Swêdayê ba ev derfetê îro meqal dikir li holê tune û li holê na Rojavayên Kurdistanê Pakistan dibana. Yê ki ev pergala îro ev konjektûrê îro ava kir İsraîl'e tu wê nabîne yê deriyên İmraliyê vekiliye İsraîl'e ev xeteriya İsraîl tune ba devrimciyê min ji Tewendê dewleta Tirkiyê biçe li İmraliyê ev pêvajoyê bimeşanda. Eger tu bi vî hişa dimeşe bimeşe rê dirêje. Ve derê de evveliyet yani priorite menfaatên milletê Kurd e. Ne menfaatê İsraîlê ye. Ji bo parastina milletê Kurd dibe em tifaka xwe berfireh bikin. Hêzên hevpeymanî dibe, hêzên Ewropa dibe, welatên Ereb dibe, Misir dibe, İsraîl dibe, fix nake. Ama İsraîl cîranê me ye edî. İsraîl cîranê Sûriye ye. Kurdê me ye Rojavayê Kurdistanê bi Sûriye bi İsraîlê re edî cîran in, cîran. Sînordaş in. Ji ber vê mecbûr bidin bistînin. Hem de mesela ticaretê de, hem de mesela istihbaratê de û hem jî mesela askerî de. Yani mecbûrê hevin. Ya çawa ku em mecbûrê Tirkiye bûn, ama Türkiye me naxwaze, Türkiye wê qir rahmetîn em çi bikin? Ronî mala te ava İsraîl nav Dêrsimên jinên keçên didêm na dibêjin Dêrsimên qayıp kızlar em dibêjin. Jinê me na keçê me na nerebandin û em nizanin ku da çûn. İsraîl nav li Şengalê bi hezaran jinên Kurd pergal nekirin namus talan lê nexistin li çolên Erebistanan li çolên Ereban nefrotin. İsraîl na di Helepçê kimyasal navî serte da. İsraîl geliyê Zîlan xwîna Afsor di herikî nekir. İsraîl çemên derdorên dibê çev ciyên çemên Firatê jê av didin. Yani koçgirî. İsraîl Kurd têwî çeman nekirin, nekuştin. Bavê min heger wexta tu bi vê êşê de herin tu ji dewleta Tirk ji bo mîtê dişiqile caridin vê bername gundarî meke. Kî be? na. Eştera Ya dibêjin ez va şirovanan nika rakim. Bes. Ez zanim hinek heval hene li wê derê da ez kirim bin takdiba xwe. salekî ez û te bername çê dikim vê derê. Acayip müthiş insan ji te hez dikin. Pir ji şîrovê te hez dikin. Spasiya wan Yani- dikim. Derdê min ne ev e? İnsan yekî wî wextê ku rexne bike divê merû tehemmül bike. Mesela gelek na. hevalê rexne dikin dibêjin te çima Netanyahu rexne dikî. Ew jî mesela alîgirê hevkariya Kurd û İsraîlê ne? Ew jî gotinê min rexne dikin. Nav vê derê bernameye em her tiştî Na, dikarin tamam. Mamosa, zanê na. Wata bibêje ronî bi zanetî alî İsraîl dike ev pir pirsgirêk e. Yani av zanetî bikim. Ji bo ez bi zanetî ji alî İsraîl dikim. Ji bo kê? Ji bo berjewendiyê te ye. Ji bo berjewendiyê Kurd wata ronî. Diviya İsraîlê bi ronî heye yani. Tîrekî rebelî mala Xwedê hîn li ser sosyalê ye bêkarî perîbendeyî perîşan nizam du gotina bînêcem hev pêwîstiya İsraîl ji ronî heye. A tu qediyê vî hêşa ye tu kir ji min ra dewrimê çêke. Here dewrimcî. İsraîl li Rojavayê Kurdistanê bi serokên me re hevdîtinan pêktîne. Uzanin? Yani kengî bixwaze bi İlham Ehmed re hevdîtinê pêktîne. Pêdiviya wî bi ronî û bi min tune ye. Bezanîne na. Felaket e. Tamam mı? Felaket e. Ez dibêjim qey şîrovên têr û tijî bûn îro em ê xuya ye di derbarê operasyonên amedekariyên operasyonên dewleta Tirkiyeyên ser Rojava da em ê gelek bername çê bikin. Ji kerema xwe re me bişopînin. Hûn bi xwe şahadin. Her tiştî ku em vê derê dibêjin gav bi gav derdikeve xwezî derneketa. Em pir dixwazin em hinek şaş derketana gotinê me çewt derketana ama em dewleta xwe nas dikin. Dewleta xwe wextê em dibêjin dewleta Tirkiyeyê ye. Em dewleta xwe nas dikin. Em dijminê xwe nas dikin, raqîbê xwe nas dikin. Em colanî jî nas dikin. Baş e? Bi xatirê we silav rêz ronî mala te ava. Mamosta silav rêz ji bo hevalan hemiya û hevalên yani dibe zenî hêrs bûnin. Yani ji ber ez dibînim tu bêdina hinek heval bê naber eva şîrovana dike. Yani ronî bi zanebûn. Ronî nizam li hemberî çi ye û alî çi dike. Hinek hêrsa min lema ye û lêborînê ji hevalên ê ji dengê min aciz bûbe. Ez lêborînê ji wan dikim û spasiya te dikim. Qîz eştera dibêjin bûkê tu fehm bike. Ê te tu wextê xîtabê yekî dikî yani hemî kesên ku di vê çarçovê de difikirin tu ji wan re dibêjî. Hevan û ez gelekî spas dikim ji bo alîkariya we ji bo vê katıl bûtoniya we wekiriye mesela Abdullatîf Aslan tiştekî wisa kiriye mala te ava. Mervan Azad tiştekî wisa kiriye her hebî mamoste mala te ava. Wekî din Fesîh Kocaman
Ali Karida'ya. Vana her heben bir şekli hem bir domine şekerime xara. Hatırı ve Slavres. Sağ resmimiz.